Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Vê sibaha na yekşemê xêr û bereket û û fezîleta sûretê Tebareka li ser we, mala we û ehlê we bî înşellah. Guhdarên hêja weke hûn zanin ma Taybetî û menfaet û û berjewendiyê sûretê Yasînê gelek me ji we re gotin. Me me em bê me hemû me hemû negotin. Ma me pirê wa gotin. Vêca îro jî em ê hinekî behsa sûretê Tebareka bikin. Sûretil Mulk, Tebareke lezî biyedihil mulku we huwe ala kulli şeyin qedîr. Taybetiyê vî sûretî û menfaetê wî na ji însanan re çi hene ez ê vê ji we re bêjim. Yek jî ev e, yanî fezîleta wê, nirxê wê na meşhûr bûye. Yek jê jî ev e, Îmamê Termizî ji pêxember rîwayet kiriye gotiye, Di Quranê de sûretik heye sih ayet e. Kî Ero piştî li mêja şevê yan piştî li mêja eşayê vî sûretî bixwênî, ev sûret roja qiyametê şefaetê lê dikî. Şefaetê lê dikî heta Xwedê Teala wî efû bikî. Ji xeynî wê najîkê ê tebareke lezî biyedil mulku bixwênî ew sûretê ku sê ayet e. Roja qiyametê Xwedê xwe diparêzî, muxasemetê tê bi me bi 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 melaîketa re dikî. Yanî wî mudafaa dikî heta wî bikî cînetê. Sûretik heya ew sûret sih ayet in, muxasemetê dikî roja qiyametê heta Xwediyê xwe bikî cînetê. Yanî ê go wî dixwînî. Kîjana sûretê Tebareke ye. Di heqê wê na de rîwayet nedî jî hene, yek jê jî ev e, ê her şev sûretê Tebareke bixwînî, ezabê qebrê namênî, nabînî. Îmamê Cabir gotiya, Xwedê jê razî bî, gotiya, Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiya, Îmamê Cabir dibe pêxember heta êvara şevê sûretê Tebarek nexwendana nediraza. Her şev sûretê Tebareke jî û sûretê Sicde, ten Elîf Lam Mîm Tenzîlu dixwend her şev. Îma Enisê kurê Malik gotiye xizmetçiyê pêxember bû Xwedê jê razî bî dibêjî Însan wextê ku çi şevê sûretê Leyletilqedrê çi şevê sûretê Tebareke bixwînî her wekî ku wê şevê ew şeva wî şeva Leyletilqedrê ye. Lewra Cibraîl aleyhîsselam jî kê dewamlî bi vî sûretî dua dikî. Halo jî hatiye rîwayetkirin di heqê vî sûretî de ê di rik'a sinet bikî û piştre tebareke bixwênî, piştre va navê Xwedê pêk bênî bixwênî, Ya Daîmû Ya Heyyû Ya Qeyyûmû Ya Ferdû Ya Witrû Ya Qedîmû Ya Ehedû Ya Semedû Sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbî we sellem Bixwênî çi îhtîyaciya wî hebî ji Xwedê bixwazî, Xwedê îhtîyaciya wî wê tamîn kî wê Xwedê dua wî qebûl kî. Dubare dikim carkî dî tiranê di rikat piştî nimêja eşeyê di rikat sinet bikî û piştranê tebareke bixwênî, piştî tebareke va navê Xwedê jî bixwênî, Ya Daîmû Ya Heyyû Ya Qeyyûmû Ya Ferdû Ya Witrû Ya Qedîmû Ya Ehedû Ya Semedû Sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhi we sahbî we sellem. A destê xwe vekî çi ji Xwedê bixwazî wê Xwedê bidiyê. Belê. Îmamê Qurtebî gotiya di kitêba xwe Tezkîratê de a ji pêxember rîwayet kiriya gotiya ê êvara sûretê Mulk bixwîn tebareke lezî biyedîl mulkû a dibê Ew sûret di tirbê de wî ji ezab diparêzê. Defa ezabî ser dikî. Dibê ku her şev bixwînî ti bela nayê serê wî na. Heta bimrî a û mirina pî jî nabînî. Tedî mirin heye li gurbetê ya car hene san çol û çiya dimirin û lo kes wa nabînî laşê wa xera dibî bêhn wa dikevî yanî ji mirina wilo jî dûr dibî ew însan. Belê guhdarên hêja ewa me tebareke heta vê derê. Sibehî Xwedê nesîb bikî em ê behsa hikmet û fêde û berjewendiyê sûretê Waqîa bikin. Dayê dê bi xêr û xweşî bimênin, bi silametî bimînin înşallah. Her tişt li gorî dilê we bî. Xêr û bereketa sûretê tebareka li ser we bî, li ser mala we û zarokê we bî înşallah.